Helbestek ji helbestkarê Amerîkan Henry Wadsworth Longfellow, xwendinewe û wergêr Rizgar Elegez. Roja baran, rojeke sar e, girtî û heznî, dibare û ji bayê re qet nîne mandî. Dêlî hêj digerin li wî dîwarê tê xwar, lê li her bayî pelê mirî dikevin têne xwar û ew roj girtiye û heznî. Jiyana min sar e, girtî û heznî, dibare û bay re qet nîne mandî. Hizrê min hêj digerin li rabirdûya tê xwar, Lê hêviyên ciwaniyê miş dikevine nav bager û rojin in girtî û heznî. Ah, sikût be dilê bi keser û meke fîxan, li pişt ewran tav e, dar e bi direxşan. Bextê te ew çerxîfelek e ya hemûyan. Li her jiyanê gotî bibare peşkek baran, Hin roj ger girtî bin û heznî.